Li ser vê mijarê me mêwendariya siyasetmedarê Kurd Mehmûd Birro kiriye. Mamoste Mehmûd dem baş beriya hemû tiştekî. Yanî dixwazim destpêkê de ti behsa berî ez derbasî binpêkirina Yunanî bibim. Dema ku penaber digihê welatekî Ewropiyan ku ku di rê de ye nêzîkî sinûrê çi beravî bê çi bejayî bê welatekî Ewropî çi mafek jê re dikeve ew penaber ew penaxwaz? Belê, bi nisbetî silav û rêz mamosta Rêzan ji bo te û temaşevan û guhdara, bi nisbetî mafê penaberiyê ji bo her kesî gelekî zelal e di ragihandina cîhanî a mafê mirova de. Di wê de jî xala çardeha ser mafê penamberiyê mada çardeha xweşik diaxivê. Dema ku nêzîkî sînorê welatekî dibe, ew bejayiya erdê ku tê de, çi desthilatdariya ku nêzîkî wî dibe, yekser mafê penaberiyê ji wê desthilatdariya dixwaze û mafekî siruştî ye jê re, nabe ku mafî wî were binpêkirin yan jî redkirin. Ev bi xweşik hatiye zelalkirin di xala yan jî mada çardeha ya Ragihandina Cîhanî ya Mafê Mirovan. Belê. Baş e mamoste Mehmûd vê dirê Yonan eger te ew parçe vîdyo dît ku niha li ser ekranê erkê hate pexşkirin yanî hêzê wê leşkerî yê deryayî ew penaber li gorî ku çîrok hatiye belavkirin ez ê çîrokê bêjim li wê dirê yanî ew penaberê ku gihiştine wê beleman ku wê gemiya leşkerî 5 saet e li ser wê gemiyê mane bê av bê zad yanî heta av jî nedane we careke dê û vegerandine xistine wa belemê piçûçik de û ber ava avê careke di derya îca de berdene. Yonan bi vê siyaseten ku vê kiryare he çi yasayeke navdewletî mafê mirovan Ewropî binpê kiriye? Belê berî her tiştî yasaya mafê mirova ya em bêjin serekî di warê penaberiyê de binpê kiriye, goway bi xwe jî amze kiriye li ser. Ew yasaya hana divê ku dewletek ku endam bê yan jî em bêjin di Netewên Yekgirtî de gilihekî fermî li ser wêna tomar bike û bişînê Komîsyona Bilind ya Mafê Mirova ku evêna ew mafê penaberiyê binpê kiriye bi taybetî wek ana ku min destpêkê jî got em bêjin mada çardeha ji mafê her kesî ye ku herê mafê penaberiyê di welatekî dî de bixwazê û ew welat jî kê rêz û rûmetê li mafê wî bigirê û wîna tûşî zehmetiya nekê yan jî vegerandina û tehlûka nekê. Eva ya, ev e maf wek dibêyî bi zelalî hatiye binpêkirin ji aliyê Yonaniya ve. Baş e mamoste Mehmûd Eyn vê derê. Dema ku li her welatekî dî binpêkirinek dermafê penaberan de tê kirin, yanî tê behskirin, li ser ragihandinê tê belgekirin, daxwaza sizadanê tê kirin. Yanî li gorî zanyariyan, li gorî ku hatiye ragihandin, Yonan ev demeke dirêj e vê siyasetê derheqê penaberan de bi cî dike. Ji ber çi ew tiştên ku li ser sînorê Yonanê çêdibin, Yekîtiya Ewropa bi xwe behs nake. Bi xwe nego Yekîtiya Ewropa behs nake mamosta Zinar yanî ana ev tiştê te anîne ziman bi rastî jî belkî zêdeyî 17,000 însan û heta 20,000 belkî te dî jimare statîstîk carna cihna têne nivîsandin carna hinek winda dimênin yanî em bêjin di sala 2020 heta 21 de ev xelk vegerandine hemû wek dibêjê hatine zelalkirin ana ev tecrîbeya taliyê jî ku şeş kes em bêjin canê xwe ji dest dan di nava de pênc zarok Mane şeş heftek ji wê ew ê jiyana wa wek dibêjê filitîn ji wê tehlûkê û çîroka xwe zindî ji xelkê re gotin. Ya muhim çi ye Yekîtiya Ewropa ana jî em bêjin ofîsa karûbarê penabera di Yekîtiya Ewropa de cardî dawe li Yonanê kiriye ku lêpirsîneke cidî di vê meselê de bike bi taybetî piştî ku wilo dengoyekî mezin ser em bêjin wa her şeş kesê ku niha min bi nav kirin hate kirin. Ku bi zûtirîn wext jî kê lêpirsîna wa berdewam bê û li bendê wê ne yanî li çaverêyî encamê wê lêpirsînê ne ji Yonanî ye. Wata Yekîtiya Ewropa lê dipirsê lê çi tişt li vir heye yanî Yekîtiya Ewropa sîstêmê wê sîstêmekî bi rastî bîroqrat e yanî bêhinfereh e laşek xwîn jê tê nezîf pêr çê dibê ew jî dibê kamê sibe disbe civînekê çêkin û civîna li sibe disbe de û civîna piştî heftîkê eh bi vî rengî hinekî rotîneke dereng giran di kar û barê wayî em bêjin yê biryarder û siyasî de heye. Sîstemê wa ye bi rastî bi wî şêweyî kar dikin lê helbeta piştguh nakin, li ser disekinin. Baş e yanî mamoste Mehmûd vê dirê kesûkar ango rêxistinên navdewletî çi ji wa tê xwestin li hember va kiryarê Yûnanê li hember penaxwazan? Nisbetî kesûkarên va penaberan wanan dengê xwe bigihine rêkxistinên cîhanî bi taybetî em bêjin yê ku digihine danûstandinê ser Komîsyona Bilind ya Mafê Mirova him di Yekîtiya Ewropa de jî kê beşê ofîsa wiha ye û him jî kê li Netewên Yekgirtî evana bi taybetî xwe bigihênine Saziyê mafê mirova ê ku welatê tê de ne em bêjin li Kurdistanê wana xwe bigihênine dewleta Iraqê. Li Urdinê bê xwe bigihêne saziya dewletê ba tişta ba skalaya tomar bikin li ser Yûnanê bi hezara xelk hene ku divê ew ê de kar bikin, dema jimareke mezin ji skala ser Yûnaniya werê nivîsandin û çend dewletê endam yê Netewên Yekgirtî vana wek dawê li ser bisekinin hinekî wek dibê balkêşî jê re zêdetir dibê, guhdan jê re zêdetir dibê. Wata em karin î de bêjin di pêşerojê de belkî ew binpêkirinê ku derbarê penabera de dikin yanî heger ji binî new nehilandin kêmtir bibin tûşî va karesetê mirovî nebin yanî bi rastî. Gelek spas ji bo siyasetmedar Mehmûd Birok Tomrovî. Gelek spas. Şandeka.